Navê min Swar e ji gundê Çînakçîkê im gundê Amûdê. Mêş bi xwedî kirin ji 2006 de destpêka mêşa me xwedî kir. Yani buharî û jivistanî û payîzî ne wek heve. Berî mehekê hezêranê ferza hingiv û me hingiv derdixist. Buharî bêtir mesela melîke me çê dikirin, teqsîme me çê dikirin. Min îro wek îro ana vê demahanî aneka niqla mêşa lazim çêre nimayê divê em mêşa bine qilincîkî çêrê. Bir çêre ceme nimayê strî zerkeşk bûyî. Zalimîm ser mêşa yanî mêş bi zû dixwedî kirin yanî va belkî 20 sal çêbûyî tiştekî wilo çêbûyî. Jivistanî tikarî wan tune mere ser wan wek vê ser wan laylon dike jê bê teştiye yanî alî wexta jivistanî. Destpêka havînî mêş nema berdidin. Mere kar mesela di roj sê roja bimîne mere tilcîkî dûr deyne dikarî sê çar roja bimîne îniyekê bimîne bes av mere avê ji wan datîne av mêş avê pir dixwazin. Yani bê av naqedîne mêş. Divê tim av li ber hebe. Mêşê li cem me ê herî pir yanî mêşa Sûrî av vere mêşa Sûrî berê li vir bû ji kem dî yanî. Wan demê salê taliyê de mesela mêşa Kirniyolî ew kar nîka ew ji Almanya hat pir baş bû. Mêşa Îtalî pir baş bû. Ew mêşa Îtalî ew jî pir baş bû. Îtalî û Kirniyolî ev her du mêşana hingiv ji hingiv jî baş in û pir bi mere ve nadin yanî. Mesela nar mesela nêzîkî malekê bi nêzîkî tiştekî bi em bêjin nar bi cîrana ve nade wek mêşê me berê ev mêşê me Sûrî. Rastî tiştê herî tadêl mêşa dike derman in. Dermanî ê zîraî wekî ana ê li pambuwa dixin li berberowa dixin tiştî wilo. Dermanî sam in. Ew dermanî sam berê wek bêreqabê hebû dermanî a min hebûn xelkê direşand. Îro derman kîj xurtîn dermanekî seydeliya dermanî ê herî ne baş in herî xurt lê dixin yanî tada herî mezin li mêşa derman in dermanî sam. Ji mêşê elîmîm ya tiştê herî xweş di mêşa de hevgirtinek mêşayê herî xurt heye mêş. Yani ke mêş kari xwe bikuje ji bo kewara xwe. Ji bo mêşê yani hevgirtina mêşê. Karê gunda em li gunda jiyan dikin. Karê gunda wek çandiniyê em dikin. Çandiniya genimê
دارê zeytûna, darê tirî, darê fisteqa hemû dar me çêkirine karê gunda yanî. Xwarinê di orta bajar û gundan bikim ez nikarim jiyanê li bajara bikim. Em elîmîn çûkaniya xwe li gundan mezin bûn gund ji me re xweştirî yanî. Em mûl û elîmîn gund û sela dara û çandiniyê û nêçîrê û ev tiştane ez nikarim jiyanê li bajara bikim. Karê me ê piranî ez mêşa xwe dî dikim. Yani ana wek anaka ez bêtir ez karê mêşa dikim. Ez bên belkî heta talî jî ez dij mêşa biran nadim. Bera ji wan hez dikim mêş. Yani wekî wayedekê bû ewil îro wek karekî û ez bên inşallah heta talî jî ez ê mêşa xwe dî bikim.